Destûrî Xwedê û Şîxadî. Îro em ê li xilmeta Hekîm Fêrsîn Lalişa Nûranî ev waciba hate kirin piştî cuamêrê Babê Şêx û Mîrê Şêxa destûr dayî Lalişê avakirin bêne avakirin û nûjenkirin nîşanê dixase pîroziyê dixase. Em ji wekî gundê Xetarê mişareke bi vê avakirina Lalişê kir. Wicehayet me, rîspiyet me, ricaldînêt me yê di gundê Xetarê li Tiwafa Xetarê em li ber quba Hekvês rûniştîn û me rayê di nav xwe de dana ku em ji dê nîşana Hekvêrs li Lalişê ava kein. Her wisa Xetarî geştine rayekê ew ê xilmetê bikin û wî wacibî rabên. Xetarê sora ame bi giştî ber bi vê xêrê ve hatin, vê xidmetê ve hatin, her kesekî wek taqeta xwe xêra xwe da. Ew xêra hate xirkirin û ji rayê û cehayê gundî micêwir kelif bû, ev vî wacibî micêwir belkî ye bernasa ew Luqman micêwir, ez Luqman im, micêwirê Hekvêrs li xidmeta Hekvêrs li Lalişê. Ew waciba min hatîn teban lalişê bernamicê wanî danaye dê çawa tu kar kî. 5 muhendis heyne xesis kirîne bi xilmeta lalişê tecawuz ser bernamicê lalişê nête kirin. Herosa ciwamêrê babê çawîş î mewcûd e ji ber pîroziya û nîşan û muqedisata ew çêtir ji me zanit. Eve nêzîkî 40 roja em vî wacibî radibîn ez Her roj siba ji gundê Xetarê çend xilmetkar li gel min tên, em têne mala Şîxadî li xilmeta nîşana Hengis. Ev e nêzîkî 40 rojî û 40 rojî borî. Her wisa bê miqderiya Xwedê heta 40 rojî dî û teqrîben dê borişek yê may wextê xilmetê. Ev kesê li gel min tên teban xilmetkar in, bêy beramber e, bêy beramberî diravî ye. Çu xilmet li mala Şêxadî nîn in bêy beramber. Her wextê tu xilmetekê dikey yanî tu yê xêrekê bi xwe dikey bo xwe, bo axireta Xwedê û bo dinyayê ji rûspiyatiya û nîveka te û Xwedê dê safî bit û dê qencî bit. Ew xilmetkarê li gel min tên min got bê beramber e. Ew em xilmeta hekvês dikeyn her saet pêncî berê sibê em ji mal derdikeyn li hêra heftê dest pê dikeyn. Heftê dest pê dikeyn heta pêncî rojavayî li mala Şîxadî xilmetê dikin û paşî her kesek tê teveqirandin xilmet sekind heta roja dî. Nîşana hekvêsa tê te çêkirin û loho belkî dîmenî re diyar bit em ê qewsa nîşana hekvês danî ji mermerekî xas î cida ji berê dî dibêjinê ferşê Iraqiyê kevne berekî Sûrî ciwan e. Tê te danan Xwedê xêrê Xwedan xêra qebûl ket, xêra Êzdiya qebûl ket ya gundê Xetarê qebûl ket, Xetariya xêreka xirkîrî û hende gundê dîş mişareka têda kirî Xwedê xêrê Xwedan xêra qebûl ket. Kul ehlê Xwedê, ehlê îmanê, muhbê Êzî, kesê li vê malê xilmetê biket wacibî biket. Ciwamêra ji çiyayê Şingarê, ji Xank û Qepax, ji Behşîk û Bazan, ji welatê Şêx qesta lalişê dikin, wê têda hîn xilmetê dikin û wacibî dikin bo xatira Xwedê Şîxadî û vê mala pîroz û vê heca pîroz. Ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Ê feqîr ey feqîr Hay ezîziyê mala bavê min o bavê qelbê mîray mîrê qelendera hay li min hay li min hay. Ya birîndarê mêrano Siltan Şîxa dê ew daxil bê xebîra. Şêxê Hesenî Seyda. Ya birîndarê mêran û qapiyam Reza Sultanê Zîna ya ya yê Zîna Şêxê Hesenî mezin ya ya Ey mezin ey mezin Hay ezîm ala babê min o babê qelbê mumina mîrê qelendera hay min hay Laleş yaban, divan yaban, merge yabon, yabur yabur. Ya birîndarê mêran û qabiyan raza melî Şêx Recê giliyan û gazina ya ya gazina. Şêxê Hesenî Ehmara ya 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 Ehmara Ehmara Hay ezî mala babê min û xaliqekî mêhrwera mîrê qelendera hay li min hay li min hay Lalêş yebor diwan yebor Merga yebor yabor yabor Ya birîndarê mêran û hikmeta Sultan Şîxadî 12,000 sera ya ya sera. Hola hola Sultanê Ziyab Şah Şîxadî Melik Şêx Sincadê Qubayê hola hola. Xidmeta we qebûl. Xidmet qebûl. Pîrozî bê. ولو تلو بلسنا نامت كلامت ألم ديرا من دسو دامان ويمي توكل بلا كرم دبشت بخير أنا بسلطان شيخ هادي بخير أنا بشيخ هادي من الشيخ الشيخ شمالك آدي بيرك مسكيني حقيقة علمك يا جميع المال.